Dema we şad be dost û nasên hêja guhdarên birêz. Hêvîdar im rewşa hûn tê de yeke xweş be û hûn hemî xweşhal û dilşad bin. Ez ê îro ji fêrkera 61mîn ders 61 ji we re pêşkêş bikim ku careke din xwe bi nakirinê ve mijûl dike û ev ders dê bibe xeleka dawîn ji zincîra îngilîzî kurdî ji dersa tê û şin ve em ê zincîreke nû pêşkêş bikin belkî bi naverok û şêweya xwe piçekî cuda be. Hello everybody, welcome to lesson 61. This lesson also deals with negative imperative with verbs beginning with ve and from next lesson we'll change maybe the format, we'll start another chain of lessons, but let's finish this lesson first. Negative imperative with verbs beginning with ve. Fermandana nerênî bi rêya lêkerên bi ve dest pê dikin. Nimûne: Ve mexwe, don't drink. Ve mekin, don't open. Ve megerin, don't return. Ve mekeve, don't lie down. Vê mexe, don't light it, don't turn it on. Some Kurmanji speakers use ne instead of me with imperative in negative. For example, instead of saying ve mexwe for don't drink, they would say ve nexwe or even ne vexwe. In my opinion, the correct version for standard Kurmanji is ve mexwe. Belê hinek kes di fermandana nerênî de li şûna me ne bi kar tînin. Yanî li şûna bibêjin ve mexwe dibêjin ve nexwe yan tew nevexwe. Bi dîtina min bo kurmanciya standard şêweya ve mexwe ya rast e. And now more examples in negative imperative, first in Kurdish, then in English. Ger ba qebe bû pencereyê vemeke. If it is too windy, don't open the window. Ger goşt li firoşgeha wî biha bû mekire. If meat is expensive in his shop, don't buy it. Ger tren sibe nebû vemegere. If there is no train tomorrow, don't come back. Ger çira vêketibû venemirîne. If the light is on, don't turn it off. Miqayet be ger te bi şev ajot mekeve xew. Be careful, if you drive at night, don't fall asleep. Well, let's repeat this lesson again. Em dubare bikin vê dersê ji serî ve. Negative imperative with verbs beginning with ve. Fermandana nerênî bi rêya lêkerên bi ve dest pê dikin. Examples, nimûne, ve mexwe, don't drink, ve mekin, don't open, ve megerin, don't return, ve mekeve, don't lie down, vê mexe, don't light it, don't turn it on. Some Kurmanji speakers use ne instead of me with imperative in negative. For example, instead of saying ve mexwe for don't drink, they would say ve nexwe or even ne vexwe. In my opinion, the correct version for standard Kurmanji is ve mexwe. This is my way. Hinek kes di fermandana nerênî de li şûna me ne bi kar dînin, yanî li şûna bibêjin ve mexwe dibêjin ve nexwe yan tew nevexwe. Bi dîtina min bo kurmanciya standard şêweya ve mexwe ya rast e. Now more examples in negative imperative, first in Kurdish, then in English. Ger ba qebe bû pencereyê vemeke. If it is too windy, don't open the window. Ger goşt li firoşgeha wî biha bû mekire. If meat is expensive in his shop, don't buy it. Ger tren sibe nebû vemegere. If there is no train tomorrow, don't come back. Ger çira vêketibû venemirîne. If the light is on, don't turn it off. Miqayit be, ger te bi şev ajot, mekeve xew. Be careful, if you drive at night, don't fall asleep. Baş e dostên hêja, nasên hêja, ev dersa dawîn bû di vê zincîrê de, zincîra îngilîzî kurdî. Ji dersa tê û şin ve em ê şêweyeke din, bi şêweyeke din zincîreke nû pêşkêş bikin. De di nav xweşiyê de bimînin mala we ava. Yes, dear friends, this is the last lesson in this format or in this chain. Next time I'll start another chain with Kurdish English, and I hope you'll be with us again. All the best from me. Goodbye.